سلاوێک بخەمل و خێزا چیایên کوردستانê تەماشاوانên hêja Sozan Babanim yekemîn xeleka sala 2026 a bernameya Rêya Kurdistanê pêşkêşê we dik. Wek di xelekên berê ya sala borî da jî yekûpiranî me behsa meseleya pêvajoya aştî, proseya çareserî ya pirsa Kurd û civaka demokratîk li Bakurê Kurdistanê Tirkiye behs kir, bi taybetî li ser pêvajoya aştî ku li Bakurê Kurdistanê Tirkiye hatine dest pêkirin, bandorêkî gelekî zêde ya jî milekî wî li Rojavayê Kurdistanê, Bakur Rojhilatê Sûriyê yan ango em dikarin bêjin peymana dehê adarê ya di navbera Mazlûm Ebdî û Ehmed Şer'a datiye îmzakiratiya wajotkirin, beşeke zêde ya wî jî li ser vê babetê dimeşe. Niha ji bo zêdetir nîqaşkirin li ser vê babetê mêvanekî me heye li Ameda Rengîn ya Bakurê Kurdistanê bi rêz Wehab Coşkûn hem akademîsyen e hem jî di heman demê de şovekarê siyasî ye pir bi başî wan mijar û babetan dişopînê em ê biçin kekê Wehab eger tu dengê min digirî silav rêj ji bo we dixwazim pirsa xwe bi vê dest pê bikim. Belê heya kekê Wehab amade bibe wekî ku me behs kir di xelekên berê de jî piraniya xwe me behsa proseya aştî çareseriya civaka demokratîk li Bakurê Kurdistanê Tirkiye kir bêguman pêşhatên gelekî nû dê di sala 2026 de jî çê bibin wekî ku her alî, her dever, her çavdêr dinirxînin û tê dîtin jî bi rastî êdî dinya ber bi qonaxeke ku nav lê dikin şera cîhaniya sêhem dimeşê ku şera cîhaniya sêhem jî tenê vê carê ne li ser enerjî û li ser petrol li ser enerjiyên binerd û sererd bêguman babetên wî yên teknolojî gelekî zêde ne babetê wî aborî gelekî zêde ne di sala 2026 de bêguman ev na di rojeva meya serekî ya bernameya Rêya Kurdistanê bê. Niha em vegerin Ameda Rengîn ya li Bakurê Kurdistanê bi rêz Wehab Coşkûn bawayeke zindî li gel me ya şovekar û şovekarê siyasî û akademîsyen e kekê Wehab silav rêz ji bo te spas ji bo wê derfetê dixwazim pirsa xwe ya destpêkê bi vê na dest pê bikim. Di sala borî ya 2025 de hûn bi giştî wek nirxandineke giştî ya li ser pêvajoya aştî û civaka demokratîk ya ku li Bakurê Kurdistanê Tirkiye dimeşê bi giştî hûn çawa dinirxînin. Kekê Wehab deng tê gelo belê heya ku mêhvan amade bibe wekî ku min behs kir di sala 2026 de bi rastî gelek pêşhatên nû têne çavarêkirin ku hem li ser asta navdewletî jî hem li ser asta herêmî ya li Kurdistanê bi giştî her çarparçeyên Kurdistanê çê bin ku bi rastî jî qedera gelê Kurd heya astekî zêde diyar dike wekî ku daxwaz û di arzuya her maleke Kurda heye yekêtiya Kurdan e ku dikare yekana rêka xelasî û rizgarî bê ji vê rewşê bêguman di dirêjiya nîqaşên xwe li gel kekê Wehab Coşkûn em ê zêdetir li ser vê babetê bisekirin. Kekê Wehab tu dengê min digirî gelo? Ez an tê dengê ve digirim kekê. Tamam gelek spas ji bo wê derfetê hevîdarim roşawa baş bê min pirsa xwe destpêkê vê na dest pê kiribû ku nirxandineke we ya giştî li ser pêvajoya derbasbûyî di sala 2025 bi taybetî proseya aştî û civaka demokratîk li Bakurê Kurdistanê Tirkiye hûn bi giştî çawa dinirxînin. Bi rastî salekî ser vê proseyê derbas bû, sal çar me ser vê proseyê derbas bû. Wexta min mêzê dikin di vê proseyê de gelek gavê girîng hat avêtin. Berî her tiştî pekeke xwe fesih kir, çek berda, ji Tirkiye vekişand, dawiyê ji sînorê jî vekişand, ji xetê sînorê jî xwe vekişand.
Li parlamentoya Türkiye'de komisyoneki hat ava kirin, van komisyona de emkarın bejin partiye geçtik de cigirtin, o der hakkı bir mücarede çi fikri ramani van heyse via anin zaman gelek kes godari kirin, gelek sazi godari kirin, li ali dine rapor yoxudan bir komisyonu anka van partiya komisyon raporu ki hebeş derkin oley. Vakta dibi aliye mezedikin em de ra dibinin ki gaveki mühim hatiya betin. Elbet karbu vi projeyi daha başlar basıp Ankara hem de asliki daha başlayıcı bir gırtana. Lebeli emkarın bejin bir projeyi salik salu nif harap derbas ne bu? Lebeli hatta bir siyaseti bir projeyi çukas karbu meşya meşya gibi saat şunde lazımı ki mezun heyi ki gerek jibo bir projeyi çerçeve ki yasayı be avakırın jibo vici Ankara parlamentoya Türkiye'de rapora komisyonu ben davi edisekenim pişti bir rapora komisyonu veriber parlamentoya sevdiya bicivi o ihtimal heyi ki yasaki derhe jibo çekberdayına PKK ez dixwazim ya jî bînim zimankekîm vî ne proseye çareserkirina pirsgirêka Kurd e. Em berî her tiştî gerek ya zelal bikin. Vî proseyê bi taybetî çekberdayîna PKK ser wî yani armanca wî yekem çekberdayîna PKK tamamkirinê. Piştî vî çekberdayîn bê tamamkirin wî çaxê em karin di kadekî فرهد لقاده siyaseti de bir perspektif Kürt daha bir zelali, daha bir fikri emkarın münakaşa bikin. بله پکی آماژین کو نها هی براستی آماژین کو د سالا نو دا هنه جبر براستی و جی بحثا ختماندنا پیواژوی کرد همی آلی جی نا کنسیار ریو بریا کجه که مصطفی قرسو جی yani بحث که کو پیواژو بر بختماندن یه وده چه بنیرین او آماژه بر بکو وده چن گلو پیواژو دید ختمینا خدا اصرار بکه آن تیک بچه آنگو آماژه هنه کو لگور پیش هاته نو بلکی hani gavendîtir bêne avêtin. Yani divî demê de divî nav sal ki sal û du sal û çar meha de jî gelek caran jî her du alî jî vî proseyên dixetimê derheqî viya de beyanat hatin dayîn lê belekî proseyê meşiya. Anka jî ez bawer dikim ev vî proseyê bimeşe. Xetmandin li kê hayî yani xetmandin wexta em li qada Tirkiyeyê dikin li vir xetmandinekî tuneyî li vir prosê dimeşe. Fakat vî proseyê ji serî de bi Sûriyeyê hatiye girêdan. Eger li pirsgirêka Sûriye çareser bibe, li ra mutabaqetekî bê ava kirin, xetmayên li ra jî çênabe. Yani hem proseya Sûriye hem proseya Türkiye ev berbaşiyê herin. Lêbelê heta îro di Sûriye'de mutabaqetekî çê nebû. Yani ne navbera Türkiye û DSG ne jî HSD ne jî navbera Şam û HSD de mutabaqetekî çê nebû. Ji bo wî anka her du alî jî benda vî mutabaqetê de. Yani eger vî mutabaqetê de her alî bi hevdû bikin li vir peyvan bi hevdû bidin kabul kirin wî çaxê em karin bêjin vî proseyê ev xetmandinekî nebîne ew ê bimeşî. باشە بنێرینەوە نها و بەحسا ئەگەران کرد لێ ئەv ئەگەر هەیە ku ڕێکەفتنا دەهێ ئادارێ بۆ نمونەش بەرکو بەشێکی گرنگیا پێواژۆیە چارەسەریە لە تورکیا و باکووری کوردستانیشی گرێدای سووریە ڕۆژاوای کوردستانەیە ئەگەر ئەvê ڕێکەفتنێ هەیە ئانگۆ بنێرینەوە ئەگەرە بێژن پرسکرێک دەرکەتن دبێنادا زێدەترە. Yani diye ki dehe adare Ruslarla bir mutabakateki nabera SD u reveberiya Şami hat çekirin hatta iroji her du ali ve her du gelek civin çekirin böyle gibi civan civin adı mutabakateki demeket lebele van deme daviye hem ji ali SD hem ji ali reveberiya Şami gelek haberten ben yani em niziki mutabakat edenin.
لبرا پرسکرێکی دو حەب مەزن هەبوو یەکی ئەوێ هێسێدە چاوە ئەنتەگراسیۆنا ئارتەشە سووریە بدە لبرا هەردوو ئالی بە هەردوو نەکردبوون ji بۆ وی حتا ئیرۆژی van civîna berdewam dike a dû jî ew ê pêşeroja Sûriyê de çawa sistemekî îdarî çawa sistemekî rêveberî ew ê çêbibî yani em zanin rêveberiya Şamê dixwazin libra sistemekî navendî dîsa bê avakirin lêbelê helsê de jî dixwaze sistemekî nanevendî libra bê avakirin çünkî dibe eger sistemekî navendî li Sûriyê dîsa pêşeroja Sûriyê de derkevin pêşme libra wê dîsa pirsgirêkî mezin derkeve ji bo wî ji bo Sûriyekî demokratîk ji bo Sûriyekî bi hukukê tê rêveberkirin biya gerek sistemekî nanevendî çêbibî ya jî adil merkeziyet dibin gerek var sistemekî ava bibe heta îro her du alî jî çi tezê van derheqê van du heb mijara hebû anîn ziman ji hevdû gelek dûrbûn anka xeber tên nêzîkî hevdûnin ez bawer dikim ev li vir mutabaqetî ki her du alî ev bigê mutabaqetekî ji bo çi çünkü li vir alternatîfa mutabaqet şer e alternatîfa mutabaqet herbi dîsa wexta em li qadê mêzê dikin û em li beyanatê her du alî jî mêzê dikin her du alî jî naxwazin li vir dîsa şer dest pê bikin naxwazin li vir dîsa herbekî dest pê bikî çünkü eger di vî nav salekî de Sûriye hinkî tişketî destevî eger şer pevçûn dîsa dest pêkir vana giştîk ew jî hevdû ew vana giştîk dîsa wenda bikin ji bo wî ez dibînim her du alî çi qas kuvveta wan heyî çi qas hêzê wan heyî ser dîplomasiyê ser siyasetê viya tînin ziman ji bo wî ez bawer dikim ew ê li vir mutabaqetekî bê înşa kirin بله باشه مامۆستا وهاب نها ئەم دەربازی باکووری کوردستان و تورکیە پاشە بێگومان پرسێمە دەربارەی سووریەدا هەیە پاکێتێن دارازێ هەبوون تایبەتی یا دەهەم یازدەم دوازدەم لێ گرتیên siyasî بە تایبەت گرتیên siyasiyên کورد yên nexweş dîsan hatin berdan tevî ku bendewarî hebûn tevî ku bendewarî hebûn yanî diviya bû dewlet jî ji bo ku niyeta xwe ya baş ragihîne û tevî ku gelek ji wana tehliyê wan jî hatine lê nayene berdan bi rastî ev çavkaniya xwe ji çi tiştê digire yanî ev wek yanî danûstandineke siyasî ye ango em dikarin bêjin hîna di zihniyeta dewlet û hikûmeta Tirkiyeyê de guhartinek çê nebûye. Yani li vir devletwer di fikrekê kim devlet dibe berê her tiştî gerek proseya PKK bêqedandin yani çekberdayîna PKK bêqedandin piştî wî em ê gavê hukukî bavêjin. Hatta vî proseyê nekedi yani proseya çekberdayînê bi tamamî nekedi devlet jî viya tescîl nekê li vir em gavekî nabêjin viya bir zelalî dibêjin hûn anka li rapora AK Parti û li rapora MHP mêzekin her du alî jî dibêjin rast e ji bo vî proseyê bimeşî gerek hukukî gavê hukukî bê avêtin feqet ji bo gavê hukukî bê avêtin gerek berî her tiştî vî meselê çek ji holê rabe ji bo wî devlet di vî qadê de gavê hukukî navê heta anka jî navêtî viya tabii pirsgirêkekî derdixwe olê yani em viya bi rastî dibêjin yani tiştê pratik henin yani wî çaxê ji bo viya guhartinekî yasayî ne lazim e mesela van kesê di hundir denin ê nexweşê girtî li hundir denin ji bo ew bê berdan li vir pirsgirêkekî tunê yani devlet îro jî karê wana giştîk berdê ya jî di hundir de zaten wextê xwe qedandinin gerek bê berdayîn ji bo wan pirsgirêk derdixin ji bo wan hinkî sebeb derdixin wan dîsa li hundir dihêlin viya jî tabii li nav gel bêbawerîkî mezin derdixwe yani divê madem li vir pêvajoyekî gerek divî pêvajoyê devletê jî çi wezîfe têke bi ser millê wî gerek vî wezîfeyê bîcîne feqet heta îro devlet ya nayê cî devlet jî wer difikire dibe yani gerek berê her tiştî vî pirsgirêka PKK bikede piştî wî em ê gav babêjin wer siyasetekî wer dimeşînin. Belê baş e mamosta Wahab
جبه کو به سالانه دناف جواکا هم باکوری کردستان هم ترکیه جی یعنی به گشتی عدنگاریا باکوری کردستان ترکیه بیجم اون به سالات دا جیانه دزانن yani dem bi dem bi rastî êrişên nijadperestane ya ji aliyê em nebêjin civaka Tirkan jî li bi rastî ji aliyê Tirkan ve li ser Kurdan têne kirin. Bêrezîkirin li hember nirxên Kurdan, bêrezîkirin li hember siyasetmedarên Kurdan, bêrezîkirin li hember pîroziyên Kurdan gelek caran têne kirin. Bi nêrîna we civaka bi taybet ez behsa Tirkan dikim. Ji bo vê yekê amadeye di nehada ku اگر کو خالن هیجی باش پیش و بچن لی جواک به یکی قبول بکه و نبیت پرسکریگ یا جی نبیت آستانگلی پیشاوی پیواجوه کیکم وقتا وی پیواژوی دست بکر حتی ایرو گرک لگونی گرینگ د ناف ترکا دیجی تیچه کرن لورا وقتا هون لوان د پرسن هون دخوازن وی پیواژوی بمشي جسدي سدي هفته اريبونا خود تين زمان يعني دي جي في بيفاجوي ناس سكنن لبل وقتا هم برسا هم بپرسن هم باور دکن في بيفاجوي بسركفتن بقدر وی چاغه چوخاس شپیوان هی گمانوان هی ویاتینن زمان يعني دبرا دخوازن في بيفاجو بمشي فقط باوريا وان کیمه لعلی کوداجی وقتا امزه دکن بیا دبینن وی فوتوغرافی امروزی دبینن کرجی زیده تری دخوازن وی پیواجو بمشی هر سری لبل ایوان جی باوری آوان گله کیمه هونه وی باوری چاوا زیده بکن gerek hun gav babejin devi pevajoy de gav babejin ki gel zanı be tişki dugahere o bir guherandın jser jiyanavi tesire ki müspet derxoli gerek baveri hem ki vi servi baveri bir pevajoy işi pişkiri bir devi lebele hatta iro devrade gerek kemasiki mezin heyi le alidine yani vakta hun pers je Türkade persin ser perskiri kakurt lura endibinin guherandine ki heyi mesela beri jibo hemvelati ya jibo perverdeyi dizimani zikmaki de dizimani dayiki de perverdeyi lura gelek dijiti ki mezin hebu fakat Ankara'nın vakta persin endibinin ki bir dijiti gelek kem buye lura guhertine ki heyi lebeli vakta eğer hun pers ser peki ki persin lura hina dijiti ki mezin berdevam dike mesela van çava entegre bibin civaka evi çava entegre bibin jiyana hukuki وقتا دبانا دپرسن Türka hina gelek zedetir dijiviya disekinin jibovi le ali ki guhertine ki emkarın viya bejin fakat le ali ki dini ezberi beri le Türkiye ezberi beri hina ji berdevam dike. بله باشا ما شخو بحثا جواكا تركان كلاس بحثا بارتين مخالفة ان تركان جي بك متابتي جهبه بكون جي زانن اندامن خوا سرناوي كوميسيون نشاندن امراليه براستی بنیری ناوا جهپه دوی قناغه دا تاوی کو گلگ اپراسیون سیاسی جی لسر جهپه چیبون گرتنو دست سرکنو قیوم وانا دخوازن دوی قناغه دا لکو داره وی پیواجوی آنگو سیاست دما پیش یا ترکیه دا جه بگیره یا جی ام بکرتاسی بجن آرمان جا جهپه چیه دوی پیواجوی دا Yani CHP 2013 و 2015 هم تبیر اول ویچاره جی پی باجو کی هبو دوی پی باجو ده CHP رول کی مثبت نلیست انویا کارن راست بیشین و ایرو ام وقتا demese diken CHP جی بری پوزیسیونی کی daha çetiri via rastı lebeli piştgiriye CHP per jivi pevajoye razinin em viyaj gerek bir zaman çünkü evdibejin bir pevajo Armanca vi ya yekem disa jivo serokoma Recep Tayyip Erdoğan derfeteki derxoli
وی پیواژو آرمانجاوی نه چاری سرکرنا پرسکریکا کرده وی پیواژو آرمانجاویا مزن جبو اردوغان دیسا درفت نامزتی درخورده جبو وی دیجی بیاد سکرین yani CHP pişkiliye CHP bir tamamı dici biya sekine. La ali dini prani ama dici biya sekine ez biya bejim. Çünkü pişkili dini bir pevajoyi ciheyi. La ali dini veji baskır operasyonu ki ser CHP dimeşi. Yani Ankara namzeti ser o komariye CHP Ekrem İmamoğlu girtige hedeyi je adari hatta iro. CHP pişkili CHP verci fikrin van وی دستلاتداری نامزدی مگرد خست هندر او پیواژو که دمشی چما ام پیشگیری بدن وی پیواژوی دستلاتداری dijmilti ki li sermet dimeşine em jî ji bo wî pêşgirî nadin siyasetawan ya jî nadin vî pêvajoyê wer difikirin. Ji bo wî CHP rêveberiya CHP pir xurt nikare pişkirî bide vî pêvajoyê. Mesela wexta hûn ji wan jî dipirsin ew dibên em jî dixwazin vî pêvajoyê bimeşe, em jî pişkirî didin vî pêvajoyê, em jî piş vî pêvajoyê disekinin lê belê gavê gerek wexta kîtê gerek hûn gavekî bavêjin nûra xwe vedişînin. Mesela ziyareta İmralı were bû. Via pir ziyaretekî sembolîk bû. Wexta hûn biçiyana bira yani nûra êdî dihat kabul kirin ki vî meselekî siyasî û ser wî evê ser vîya bimeşe. Fakat CHP ji piştgiriyê xwe ji bertekê piştgiriyê xwe tirsiya ji bo wî li vir ew nîşand li vir dûra nehat tefsîr kirin. Via jî ji bo CHP piştgirîkî mezin e. İro em karin bêjin yani pozisyona CHP çi wexta hûn ji me bipirsin ez karin via bêjin. Rêveberiyê CHP dixwaze piştgirî bide vî pêvajoyê lê belê ray dide CHP, piştgirî dide CHP ew bi vî pêvajoyê pir nerazinin CHP di nav vî her du pozisyonê de mayî ji bo wî gavê mezin nikare bavê avêtin ji alî CHP. بله باش ام بحثا دم پارتی جی بکیم براسی دوی قناغی داش بر وقت پارتی که سیاسی سرکی و کردان جی کو کار دیکه دوی پیواجوی دا هون کارو خواتین دم پارتی چاودن خینن انگودکاری رول که زیاده تر یا چوا ببینه بیگمان اول گلی که گریدای مثلا امرالی جی مثلا دولتی جی بگشتی نرخاندن ولی سر کارو خواتین دم پارتی دوی قناغی و پیواجوی دا چیه Yani DEM Parti hatta bir konularda siyasetteki baş meşan, emkarı bir bejin. Yani hem irtibata nav partiye baş gırt, levra agahidan partiye geçtik hem partiye destekler, zaten bir parti destekleri bir pevajoydu meşandın. Parti muhalefet de parti opozisyon eji her gav buvan şevirin agahidan van jid nav pevajoydu seknandın. Lali dine irtibata İmralı u devleti ji alî parti hatta îro baş hat meşandin emkarın viyajî bêjin. Ji vî saetê şûn de ez bawer dikim dem partî berî her tiştî ew kavî wazîfayê mezin vî amêdekarina yasayî yani Ankara yasayî bir amêdekar vê hazır kirin. Divî yasa evê çawa yasekî çêbibe, evê kî divî yasayê de cî bigire, evê vî yasayê çû qas ev fire bibe, li ra ez bawer dikim pozisyona Dem Partî gelek mühim e. Dem Partî hem kar nêrîna xwe bînin ziman, zaten rapora xwe de biya anî ziman lê alî dinê partiyê opozisyonê bilhassa divî pêvajoyê de ji bo cîgirtina wan jî Dem Parti gelek rolekî mezin karı bilîze. بله باشه به تایبەتی لەسەر پێواژۆیە چارەسەریە لە باکووری کوردستانی ترکیە بنێرینەوە نێرینە دەوڵەتێن ناودەوڵەتیە یەن جیهانی لەسەر vê pêvajoyê çawایە ئانگۆ ئەو چاوە نێزیکێ vê meseleyê dibin
Yani PVJ yekem 2013 و 2015 de devletin navnetevi pır pişkirin dandı PVJ'yi. Pia gelek zeladı. Yani bir demine Amerika, neji, ikitiye Avrupa, jibo bir mesele çare serkirin bebe livra pozisyon eki negertin. Fakat iro vakta emmezedikin Amerika roleki gelek mühim dilisi dedi PVJ'yle. Yani Amerika anka dekada Suriye'de ne duhazın nabdera hesede u Şami ne navbera Türkiye û hesede neji navbera Türkiye û İsrail levra pevçûnekî derkeve ji bo wî levra navberekî rolekî navber dilîzê em viya dibînin de alî dinê devletê Avrupayî jî ji bo Suriye ji bo Suriye istikrar dixwazin yani levra ew giştî pêşeroja xwe de istikrar dibînin dixwazin li alîkî hem devleta nû li Suriye bê ava kirin li alî dinê jî li rade Kurjî cî bigirin. Îro wexta hûn qada Suriye mezê dikin li vir Amerîka İngiltere, İngilizistanê û Fransa gelek rolekî mezin dilîzin. Ez wexta li van devleta, li van siyaseta van devleta mezê dikin. Ez bawer dikim ew jî pêvayî ji bo vî pêvajoya piştgirîkî mezin nîşan didin. Wexta pirsgirêkekî derkeve nav aliyê de, nav aliyê vê pêvajoyê de wexta pirsgirêkî derkeve. Mesela Amerika hemen dikeve navê û wî dixwazin wî pirsgirêkê çareser bike. Ji bo wî li vir rolekî misbet dilîzin heta îro. Yani salekî de em van devleta çawa tevgêr didin, em wexta dîwî mezê dikin, em karin bêjin rolekî misbet heta îro lîstînin. بله باشم تابەتی بەحسا سووریا و ڕۆژاوای کوردستانی ژی بکەین ژبەر بەشێکی گرینگە ji vê pêvajoyê niha Hakan Fîdan jî berpirsên me hepêjî dewletên Tirkiye bi giştî hesa de tometbar dikin tawanbar dikin bi vê yekê ku gelek caran tevgerên wan li gorî talîmat ya jî li gor tevgerên İsraîlê dirûv diguharin şekil diguharin bi nêrîna we ev çi qasî hêcetêke ji bo ku xetimandanê di pêvajoyê de çêbibe ango weke provokasyonek tê dîtin. Yani ez vî siyasetekî xelet dibînim ya siyasetekî şaşî em ya gelek zelal gerek bînin ziman yani wexta li vir pêvajokî destpêkirî gerek hûn nêrîna xwe ya hesedê jî biguherînin yani wek berê hûn nikarin hesedê mêze bikin wek hesedê daîma dijî ve aktorekî dijî we hûn nikarin wî hesab bikin. Îro eger Tirkiye dixwaze li Sûriye îstikrarê bê ava kirin, dixwaze li Sûriye aramîkî bê ava kirin, gerek li Sûriye çok qas aktor henin navan aktora de rolekî dürüst bilîzin. Yani her du alî jî karibe bi Türkiye'ye bişevre, bi Türkiye'ye cîvîn bike, o Türkiye navbera wan de pirsgirêkî tekeve, vî ji bo vî pirsgirêkê çareserkirin tekeve dewrê. Îro Türkiye heta îro vî rolê nelîst. Yani Türkiye her daim piştgiriyê rêveberiya Şamê kir, o dî jî SDG sekiran. Her daim hürmetteki mezin ji rêveberiya Şamê nîşanda li alî dinê li SDG tehdit barand. Ya ne siyasetekî rast e. Bi rastî em wexta meze dikin siyaseta Türkiye navbera salekî de hatî guherandin. Yani berê mesela bi SDG re rast ne deşiverin. Bivîre tekîlîkî wan tune îro hem Mazlum Abdi hem İlhan Ahmet hem jî rêveberiyê HSD Êdinê jî tînin ziman ki bi Türkiye'ye kanalekî wan heye ser vî kanalê de jî Türkiye didin distin. Fakat viya min kêm e. Yani Türkiye çawa bi şara civînekî fermî çêdike wî li Ankara'yı vîvan dike ya jî İstanbul'u vîvan dike ez bawer dikim gerek Türkiye mesela viya bi Mazlum Abdîlê jî bikire hetayî yani Mazlum Abdîlê jî civînê fermî ava çêkira Mazlum Abdî jî li Ankara mîvan bikira bivîrê jî bi fermî bida bi stenda
via siyasetteki daha baş bu. Jiboçi mesela İro HSD u reveberiye Şam'ı mesela Paris'e civin dura duhazın püskü çareser bikir veya jilerin de aman edicivin. Eğer Türkiye siyasetteki var bu meşanda Van her du ali karbul Ankara'ya jili İstanbul'u biciviyana. Üç ağır rola Türkiye hem de Suriye üyesidir ve hem de pevajura de Türkiye demeşi İro de pozisyoneki de konaraki daha başları da cibigirta. بله gelek çavderên siyasî di dünyaya da dibêjin İsrail ango Amerîka bi taybetî piştî şerê heftê Oktobrê ya li Gazê êdî ev wek zincîrwarî dest pê kir proksiyên İranê bi taybetî herî dawî jî piştî Hemasê em bêjin hilweşîna rejîma Beşar Esed yanî çavdêr dibêjin İsrail nehêşt ku İran yani Suriye ji İranê re bimîne bêguman divê qonaqê de jî nahêle ku Tirkiye rolê nihayê İranê li Sûriyê bilîze. Hûn vêkê çawa dibînin ya bi giştî siyaseta Tirkiye di hundirê Sûriyeyê niha da ya Sûriyê hikûmeta şerê de hûn bi giştî çawa dibînin. Yani navbere Türkiye ve İsrail rekabeteki mezil Suriye'yi, kada Suriye'de her du devlet rekabeteki mezilden enviya dibinin her du alici duhazı tesir akıllı Suriye zede bikir. İro vakta emlikade mezedikin Türkiye tesir avi ne kemi? Yani bilhassa ser reveberiya Şam'e de Türkiye gerek bandoreki, Hudiye bandoreki mezini siyaset avan tayindiki le alidini İsrailci vakta eğer tişteki dici xud bine uçağı hemen de Suriye müdahale dike devra navbera her du devlete rekabeteki mezin heyi evviyayı berdevam bike ez diyadildim. Gelek çağda dibêjin Türkiye û İsrailî ihtimal hey nav beravan de pevçûnekî derkeve ez vêya pir di nav ihtimalî de nabînim ez vêya bêjim yani vêya wexta tiştekî werçê vê uçağı pirsgirêk gelek zêde bibe agir gelek bela bibe anka kesî vêya naxwaze navbera her du alî de tansiyon nekî zêde heye fakat vê tansiyonekî bidê kontrolê diye ez vêya dibînim. Libra vakta mesela Türkiye gelek cara reveberi Türkiye hem de parti destekleri de hem de parti opozisyonu de gelek kez dibêjin mesela HSD neziki İsrailî ya jî siyaseta İsrail daxilî İsrail ser HSD dixwaze Suriye tanzim bike. Lebelê libra jî ez bawer dikim şaşîtî ki eger hûn libra tehlikekî dibînin yani ji bo Türkiye tehlikekî dibînin gerek biçare hûn HSD bikşinin cemxwe ya jî hûn HSD bi HSD re siyasetekî nêzik bimeşînin. Hûn hem HSD wê ew dikin wê pêretekilîkî baş nameşînin ya jî tekilîkî baş avanakin ve alîdîne jî hûn dibin HSD siyaseta Suriye dimeşî bi libra gelek şaşîtî ki mezineyî. Türkiye eger dixwaze di ewkê de di kada Suriye'de hinkidini tesir xwe zêde bike dixwaze di pêşeroja Suriye'de hinkidini xwediyê peyvê bibe wî çaxê ez bawer dikim libra berî her tiştî gerek bi HSD û bi Kurdê Sûriyê tekilîkî zêdetir tekilîkî mezin gerek ava bike. Bi tirsa berê mesela li Türkiye tirsê berê henin ser Kurda ser siyaseta Kurda tirsekî mezin henin bi van tirsê berê hûn nikarin îro siyasetekî bimeşînin. Tirsê wê berê bersivê îro nabe. Ji bo wî Türkiye wexta li Sûriye mêzedike, li qada Sûriye mêzedike, wexta li Kurdan mêzedike gerek li ra tiştekî nûh bî siyasetekî nûh ava bike. Heta îro vêya kemanîkî mezin heye li Türkiye ez vêya dibînim. Eger di vî siyasetê guhartinekî çê bibe vêya hem ji bo Sûriye hem jî ji bo pêvajoya Tirkiye ev ê pozisyonekî daha başlar xwe. بله yani li gor gotinên wa gelo yani zêdebarê wan yeka ve bi jêrkeke bi navê operasyonên siyasî em operasyonên leşkerî biborîne yani jî hêrişeke leşkerî li ser Rojavayê Kurdistanê bi giştî Bakur Rojhilatê Sûriyê wek ve bi jêrkekî li gel hikûmeta dewleta Tirkiye heye bi nêrîna we?
Yani ya gelek car tinin zaman Revebeli Türkiye ya tinin zaman vekaletina vekaleta parastineci davi ya ani zaman got vakta hesede qediyayı eğer Revebeliya Şam buxazı emi pişkili bidiman eğer operasyonu çekin emi pişkili bidiman ya tinin zaman fakat ez piyajı gelek zahmet dibiydim. Bu Türkiye'yi gelek zahmet dibiydim. Ji bo du sedemeyî yekem îro yani Revebeliya Şamê jî naxwaze dubra pêşçûnekî çêbe navbera Şamê û Hesedê. Çünkü via ev tenê zerar nede Kurdayê ya zerareke mezin bide Şamê jî. Şam anka via naxwaze yani ji bo wî carna peyvê tûj dikin rastî her du alî jî peyvê tûj dikin fakat hatta îro pêşçûnekî mezin navbera çê nebûyî. Yekem viyayı yani her du alici anka naxwazin libra operasyonekî leşkerî çêbibe. Li alîdinê di kada Suriye'de bir operasyon tenê gerêdayê Şamê, Hesedê ya jî Türkiye'de mi? Yani libra aktörê mezin jî hebe. İro mesela Amerika jî libra aktörekî mezin e û Amerika anka naxwaze libra pêşçûnekî wer çêbibe. Ji bo wî yani van her du sedem vakta digirim berçavê xwe ez van her du hesab dikim ez operasyonekî leşkerî demekî nêzik te nabînim vê belêbira rojhilata navîne her daim tiştî nûkarî derkeve ortê fakat anka vakta li pozisyona siyasî mêze dikim vakta pozisyona navberî mêze dikim ez bawer dikim wê alî iştik alî bi siyasetê bi dîplomasiyê via çareser bikin ji bo vî ew bişoxin. بله باشە تەvê wan hemî babetên ku me behs kir nêrîna we niha ez pirsek dikim ku dû pirs di nav xwe de dihewîne doza Kurdî bi giştî li hemû beşên Kurdistanê di niha de tevê hemî pêşhatên nû yên herêmî û cîhanî di niha de di çi qonaqî daye û êdî bi rastî Kurdan divê çi bikin bi nêrîna we Yani bak tabii pevajî dest pê kir ez bawer dikim berî her tiştî Kurd navbera wan de hissiyatekî yekîtiyê derket ya tiştekî gelek mühim e. Yani mesela navbera Hesedê û Kurdê Türkiye ekekî hissiyata yekîtî derket olê li alîdinê başûr pir bilî meselê irtibatekî mezin çêkir serî meselê sekinan mazlum abdi hat hevleri mazlum abdi hat duhoki vesaire yani hissiyateki yekiti navbera kurda derket oluyor via gelek mühim ez beri her çeşit karın via bejim via jipo kurda gaveki hem ali civaki hem ali siyasi gaveki binirxi gerek mere via bir zaman li vakta çerçeve Türkiye emniyeti dikin eğer bir pevajı bimeşi ji bo pirsgirêka Kurd êlî Türkiye çareser bike derfetekî ew derkeve holê. Wexta me dest bi sohbetekî jî min alî ziman vî pêvajoy ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd nine ya bi girêdayî zêdetir PKK'yê çekberdayîna PKK'yê lêbelê PKK çekberdayîna PKK manavî nine ki pirsgirêka Kurd li Türkiye ew çareser bibe. Çünkü daxwazê Kurdan li Türkiye hîna berdewam dikin. Yani ew dixwazin zimanê xwe de karê dewletê de bikarînin perwerdeyê de bikarînin ew dixwazin rêveberiyê herêmê de hinkî dînê raye di destê wan de bi xwediyê pêvê bibin ew dixwazin hemwelatîkî wekhevî vê avakirin vesaire. Van daxwaza dest ji van daxwaza bernedan hîna van daxwazê xwe dîsa tînin ziman eğer bir pêvajê bimeşî vî çekîholê rabî ji bo van daxwaza belki zeminekî belki kadekî daha pozitif daha müspet derkeve holê vîya jî ji bo Kurdê dinê jî ez bawer dikim gavekî mühim ê bibe. Spas برای سواب جۆشخون ئاکادمیسیەن و شۆڤەکاری سیاسی ئەم ژی بەvê هێڤیەنە و بڕاستی لە هەر دەرێک کوردستانê
پرسکرێکە کورد و کوردستانی بە ڕێبازێکە ئاشتیانە و دموکراتیک چارەسەر ببێ سپاس بۆەوە سپاسدارم gelek spas belê temaşakerên hêja wek xelekên berê ya bernameya Riya Kurdistanê vê heftê jî bi rastî me giringî da meseleya pêvajoya aştî û civaka demokratîk li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê wek destpêkê bername ku min behs kir doza Kurdî pirsa Kurd û Kurdistanê li ber deriyê qonaqeke geleke hestiyar ra derbas dibe ev qonağa gelekî hestiyar bi gotinên gelek şovekaran gelek çavdêran dibêjin ku belkî her 100 sal carekî niha Lozan 100 saliya xwe temam kir êdî dinya jî bêguman şêwazê xwe diguhare dewletan tên guhartin niha tenê îro me dît di hundirê çend dem jimêran da operasyonekî li Venezuela çêbû di hundirê nîv dem jimêran da serokê dewletê Venezuelayê hate girtin û ev jî bi operasyonekî hate kirin bêguman hemî dewletên ku di dema berê da li bloka şerq û xerb ya jî bloka Roşilat û Rojava li gel blokên Roşilat cihê de girtin hêdiyê ji aliyê sîstema desthilatdar ya jî em bêjin ji aliyê sîstemên sermayedar yên cîhanî zilhêzên cîhanî yên globalîstan tên hedefgirtin ya jî divê xwe biguherînin bêguman ev ji bo Kurdan derfeteke gelekî girîng e ku berjewendiyên xwe li gel berjewendiyên çarçoveyên giştî ê dinyayê bînin bahev bi awayeke yekdeng bi awayeke yekreng ya jî bi awayeke hevdeng yekêtiyê xwe biparêzin û bikaribin divê qonaqê ra derbas bin wek destpêkê jî min got bêguman ev xewn û xeyal û daxwaza her takekî Kurd her malekî Kurd û her malbatekî Kurd e ku Kurd û Kurdistan avedan bêt û em bi welateke azad serbixwe û xweşik dabijîn bi vî awayî jî em hatin dawiya bernameya xwe xeleka xwe ya vê carê ya bernameya Riya Kurdistanê heya hevdîtineke din bernameyeke din şad bextewar azad bişîn